Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. وشكو بصرمان أبركا محاضرة سيهي زنجيرة إلا دخل الجنة. أبا خدي حسكت محاضرة دي ما هي بزنجيرة و أبا دي بمحاضرة دي وكي خلاصة كده بحثي با محاضرة ما برينو كاغوتين دي بگشتي بحثي وكين وكي خلاصة كوا عمل تمية ويت ما بحثي كرين أو ريكت بحشتي. دەستپێکێ دێم پێنج ملاحظە بێژین پشتینگی دێ بەحسی تصنیف کەینە و محاضرێت ما گوتین کا چەند نەوعێت عمل ئاوێت ما گوتین با حەدیثا 29 محاضرێت چووی بەری نوکە نوکە و پێنج ملاحظە یا ئەولی کە سەحکەینێ دیوا محاضرة ما گوتین بحشت یا بصاناهیه یه بیت چیتا بحشت هف عملت ما گوتین همی بارا پتر عمل بصاناهی بون و گلک شمت شد و عملا بکت و دی ببنه سبب کو داخلی بحشت بین. یا دی نقطة دوی ما دو شرط رئيسية تاين داخلي بحشت بنا وش محاضرة أولي ما بحثي كربو كو هر إنسانك عقيدة ويا درست بيت إيمانه ويا درست بيت چه خلالت عقيدة ويا بيت. ويا دي شاركانة إسلامي هر پنجستينة إسلامي ابكار بينيت كامل بكت خاصة نویجا و چکی ما قلت نویجا بچه حالتا ساقط نابن سر إنساني لازم نویجا بكت. وەکو دی ڕۆژیا و زکاتێ و حەجیا و عەزرێ تەینەکە و عەزر دەفوینە بنتڤیاوە واش بکەت ئەوە دوو شەرتت ڕئیسینە و داخلی بەهەشتێ بن و پشتینگی ئەف عەمەلێت ما گوتین ئەوە ئەندەڕێکێ دینە کۆ ئینسان و کار بینیت و داخلی بەهەشتێ بیت. یا نقطة ملاحظة سێ پشتی ئەف عەمەلە مەزانین هەرێکشمە بلا هەندە با عەمەلا بخۆ بگریت و التزامێ پێ بکات دا ببنە ڕێک بۆی داخلی بەهەشتێ بیت. بکێمی مثلا پێنج عەمەلاش با بخۆ حەفظ کاتان دەها کە چەوە شێت یعنی هەر محاضرەکێ مە بەحسی نەوعەکێ عەمەلی کرد ئەوێک و بیتە سەبەب داخلی بەهەشتێ بیت. ئینجا هەرێکشمە بلا هەندێک شوا عەمەلا بخۆ بکەتەوەکی عادەتی و مستەمر بکات ئەوە هەکە نەزانی بیش بەرین و کە بە زانین و زانیە بە ڕێکت بسانایی نەیت بەهەشتێ و هەمی حەدیثێت درستێت پێغەمبەری صلی الله علیه وسلم. و وەکو ئەم زانین حەدیث چه مەصدەرێ دووەیە بۆ شەریعەتی پشتی قورئانێ خدای سبحانه و تعالی بحثی پیغمبری بیت و ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. يعني أو آخفنات بيجيت وكي وحي حديث پیغمبری صلى الله عليه وسلم. أو شو پشتی قرآن تين و اف مصدرت اف عملت ما قوتين همي بحديث پیغمبری صلى الله عليه وسلم يتهاتين و اف صيغته وتدا إلا دخل الجنة. تأكيد كريكو يوا عمل بكد داخلي بحشت بيت. نقطة ملاحظة چاره وەکو ما گوتی ئەکید بسرمان دێ داخلی بەهەشتێ بنە کەم ئەو شەرتێت ما گوتین عەقیدەویە درست بیت و ئەرکانێت ئیسلامێ بکار بینیت و ئەخلاقێت ویت باش بن و خود دیری کەبایرا بکەت ئەوە ئەکید دێ داخلی بەهەشتێ بیت. بەس ئەف عەمەلێت ما گوتین ما گوت ئەو شدێ مساعدەوی کەن و دەرەجەوی زێدە کەن بەهەشتێ چکێ ئەو هەر دێ داخلی بەهەشتێ بیت. بەس فەرقاوێ ئەوە ئێوە عەمەلا بکەت دێ خدای سبحانه و تعالی مرتبەوەی بلند کرد بەهەشتێ وەکو ما گوتی بەهەشت هەشت دەرەجەنە و هەر دەرەجەک 100 دەرەجەنە ئینجا دیف عەمەلێوی خدای سبحانه و تعالی دێ مرتبەوەی زێدە کرد و وەختی چوونە بەهەشتێ دێ زی داخل بیت گەل سابقا بیت چکی ما گوت هەندێک دێ بەهەشتێ بەس بساڵا دێمینم بەر دەرێ بەهەشتێ حتا دوورەوە بێت و بچنە ژوور بەس یێوا و عەمەلا بکات دێ خدای سبحانه و تعالی دێوی زی داخلی بەهەشتێ کرد. و یا ملاحظة پێنجێ هەندە دەرگەهێ دیشێ تەینێت بەهەشتێ ما بەحسی نەکرد ئەوە بەس سیه محاضرە بوون ما ئەف دەرگەهە گوتن بخۆ هێشتا گەڵەکێت هەین یەڤێت و ئەبزانیت بلا کتابێت حەدیثە بخینیت حەدیثێت پێغەمبەری صلی الله علیه وسلم هەندێکێت هەین بەس بەحسی بەهەشتێت کەن و ڕێکا بەهەشتێ یەڤێت وا کتابا بخینیت دێ هەندە ڕێکێ دیشێت هەین کو کە ئینسان و ئەبکار بینیت دێ داخلی بەهەشتێ بیت.. Noke dê behsî va muhadarêt me gotîn em tesnîfa wa ma ke çend new'êt muhadara me me tesnîfa wa me kiriye heşt new'êt muhadara me gotin. Ya ewilî new'ê ewilî hindek çipa emela bi ezmanî têne kirin bibine sebeb ku daxilê beheştê bît. Wekî meselen ew dua Seyîdil Îstîxfar an ew ezkarêt piştî nivêje an ew ezkarêt me gotîn berî nivisnê ev e sê muhadere behsî va mewzûa bûn ev e hemî bi ezmanî têne kirin. Ev e new'ê ewilî ji va muhadera an wekî ew caba bangî bidet ev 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 emele çi muhadere xas bûn bes bû ev tiştêt bi ezmanî têne kirin. New'ekê dî me min de muhaderê dî gotin ew ê bi leşî çêdibin meselen ew nivêja piştî destrêvedanê an tiştekî ji rêka alemê raket ev e hinde emelin însan bi destê xwe dê ket û bi cismê xwe dê ket. New'ê sêyê hinde muhadera hinde emel himmet pê divêt yanî ku yek însanekê himmeta wî ya bilind bît û xwe zîrek ket wekî nivêja Eyşe û Spêdê bi cemaet biket an nivêja şevê an îtîkafê li camê biket ev hemî kes neşêt va emela biket layik yê zîrek bît û himmeta wî ya bilind bît ev ji new'ê sêyê bo ji va hinde muhadera himmet pê divêt û kêmiş xelkî şêt va emela biket. New'ê çarê hinde muhadara hinde mecmûa mecmûa bûn yê te'emela ku yê va va mecmûa biket dê daxilî beheştê bît. Meselen ew hedîsê me gotî muhadara ekele teyîben we eqame fî sunnetîn we emînen nasu bewaiqehu ew sê emel bûn yê biket mecmûek bû ya emela dê ji te beheştê an ya dî ew çar emelê te e'mal-i sidîq ew ê te Ebû Bekr Sidîq kirîn An ew şeş sîfatêt me gotîne êt bîdayet Sûretil Mumînûn an ev muhadara berî exîrê ewa em ew nishetêt pêxemberî li ehlil Medîne ehlil Medîne kirîn efşû selam at'imû te'am ev çar mecmûe Îca ende muhadara tesnîfa wa wisa bû mecmûeyê te emela bûn ku ê însan va emela biket dê daxilî beheştê bît. Mecmûa dî ew ê îtîmadê ser exlaqa bikin. Me ew şi gelek muhadara behsî wa kir ku însaneke exlaqê wî berz bin va emela biket tabi'ê exlaqan ew şi dê bine sebeb ku daxilî beheştê bît wekî ew hecê kirinê bo Xwedê ku heşêkî biket an ew a dî erbaûne xisle ew ê hedîsê me gotî behsî exlaqa ev e şi new'ekê dî bo yê mecmûayê pêncê bû. Ya şeşê mecmûa şeşê hinde emel in ke însan xwe dîr ket ji wa emela dê daxilî beheştê bît. Mesela ew hedîsê muhadara ma gotî weqahullahu şerre ma beyne lihyeyhi we fexîzeyhî an hedîsê çiyê bimirî tu ê berî bît ji xulûlê û kîberê û deynî ev e hinde emel in ke însan xwe jê dîr ket dê bine sebeb ku daxilî beheştê bît. New'ê heftê hinde emelên muhtacî sebrê ne û dibiya însanê sabir bît da biçê tu emela biket wekî ew ê eyalê wî sê eyalê tu yî bimirin û sebrê ser bikêşît an ew ê Xwedê Subhane we Teala xema û hema dide te we û xasetan jinka ev e şi new'ekê dî yê muhadera bû. New'ê heştê ew inde emelê dixasin wekî kefaleta hêtîma ew ew şi inde emelê dî şi me gotin ew emelê dixasin heke ku emela bikin. Îca herê kiçima dê şêt yanî bi kêmî çar pêncek ji va emela bi xwe bigirît hindeka wê ezmanî bin hindekê leşî bin hindekê texlaqa bin ev e dê bine sebeb ku daxilî beheştê bin. Dîma ya vê zincîrê em dua ji Xwedê Subhana we Teala dikin ku ku hem ya fayde ji vê va muhadera dît û xwe fêlî tiştekê nîbin û va emela herêk îltîzamê pê biket û da bibine rêkbûyî ku daxilî beheştê bît û wek ku me gotî muhadera ewilî Înşallah we hemiya heveyê belav belave kirîne muhadera bo hindekê diyê tifirê kirîn de ew şê faydey jê ben û xêr bo aşê bête nivîsîn û Xwedê Subhane we Teala ji me qebîl ket rojiyet me û îbadeta me û qiyama me û hemiya ew îbadetê me kirîne di Remezanê de û. Xwedêş hemya xêra hemya binvîsît û eyda wa pîroz bît înşallah xweşî û bereket bikin û axiru de'wana elhamdulillahî rabbil alemîn wesselatu wesselamu ala seyyidina Muhammedî we ala alîhî we sahbîhî we sellîm.